Bernama me Bajarê Mirov îro li cihekî gelekî taybet bi nirx e. Ew cihê ku taybet li herêma Kawarê ye. Kawara ku rengîn, kawara ku mêrxas û cihê gernasiyê. Li bin pêşa çiyayê Karêzê, Karêz ku çiyakî serbilind e, çiyakî ku bextewar e. Bi dengekî zelal, bi jiyaneke zelal. Em li îro bajarê Bitlîsê li nêvça Tetwanê, gundê wê li Sûdê. Nava gunda em rastî mamê Arif hatin, em ên hema mamê Arif pirsin, ew ê ku ser jiyana xwe, ser gundê xwe yê çi bêje. Ev gund ku ku zivistanê hê jî destê xwe ser dilê wî gundî rakiriye. Cihê cihê hûn dibînin ku şînayê jî heye û ji çêrandina pez jî heye. Li pişta me jî hûn dibînin ku çiyayê Karêzê jê re dibêjin. Ew çiyayê Karêzê jî hê jî xêliya spî ser dilê wî çiyayê ye. Em ê niha mamê Arif pirsin ka ew ê bo jiyana xwe, bo gundê xwe, bo me çi bêje. Mamo merheba. Merheba. Çawan in baş in? Elhamdulillah. Hûn sax bin, serê we sax be. Gelek sax bin, spas dikin. Em spasdar in ji bo mêvandariya we. Mêvandarîke ku dilgerm bû, rûkenî bû, gelek sax be ber wê yekê. Mamê Arif ez hez dikim tu hinekî ewilî ji behsa xwe bikî. Navê xwe û ji gundê xwe dîtiniya ku tu ber çavê te gundê te li kê derê ye, tu yê gundê xwe ça bo me behs bikî. Wallahî navê me Arif e. Belê. Em berî wê heta niha em gunda Sîlî de bîne. Hezkirina me ji gund re heye. Kêva me ji gund re elhamdulillah xweşî hatiye. Tabii wextê ku mirov wan sevmiş bibe daha xweş dibe ya ne? Xweşî gundê me debûr dibe. Tu birawa me tabî ev tenê nine. Piştî jî heye. Em nav gundê we geriyan. Gundê we hinekî gundekî kevnar e jî, yani bere ye jî. Xwiyê dîrokeke mezin e jî behs dikin. Gundê we hem bî ditîniya xwe, hem bi ku ser xwe yê xwezayê bi wê doxayê gundekî gelek xweş e. Hûn ber wê yekê jî hûn bextewar in. Hûn xwiyê gundekî gelek xweş in. Ez hez dikim tu nekî behsa ku jiyana xwe ne nava gund, heyata xwe bigî nekî me re behs bikî. Ê wellahî heyata me elhamdulillah xweş dibûr dibe. Em memnûn in. Tabii wextê ku min memnûn bibe Daha xweş çêdibe ne wisa ne? Rast. Berî ve heta niha gundê me gundekî elhamdulillah navû deng biye. Mezin biye. Ji axayê me heta piçûkê me heta dewra me heta niha elhamdulillah gundê me xweşî dabûr biye. Em hez jî dikin ku daha xweştir çêbe. İnşallah tê daha xweşî bibe. Hevî baweriyê me ji ser wê yekê ne. Baweriya me ji ser wê ye inşallah. Gundê wan hegî gundekî dîrokî ye jî yanî avayiyê we yê dîrokî jî hene. Me jê re me nava gunda me dêrek dît hatiye weşandin lê dêr hebû. Piştî wê ku avayiyê we jî avayiyê zû in yanî ku şiba çend gundê ew nînin. Ez hez dikim nekî behsa dîroka gund bikî, behsa nekî tarîxa wê jî bikî. Tarîxa gund, tarîxa ser dêrê awayê erebî tarîx se heye. 10 sal beriya pêxemberê me de ava kirî bûye. Ew dêra hatiye. Ew dêra hat. Ana jî tarîx erebî ser e çend sal ewiltir. Yani nêzikî tê ku 1400 sal berî niha. Tabii. Xoceyê me erebî. Ewan tarîqê xwendin got deh sal beriya pêxemberê me de ev ova kirî bûye. Ew dêra hane. Ê ji wî çaxê ve heta niha tu kesê dest nedayê Oldaxê gibi cî xwe daye. Tabî navê gund jî mezin e. Berî de heta niha ser dora karkêt me navê gund navekî mezin bûye. Hûn ser koka bav û kalê xwe Ser koka bavê xwe em mane gunde. Bavê me jî kalê me jî hem ji Xuda re bi xweşî dabû bûye. Em jî piyo wê dewam dikin. Em hez dikin mesela ku xweşî Nav şê gundê we da cînartî û ewtî zêde zêde pêş ketiye. Elhamdülillah. Tişta ku hê gawa do ku balam kêşat mizgeft dava û dêr bal hevin. Nav hinekî wî welatî de bawerî û ol zêde ku nayê pejirandin tiştekî ku cida. Kesin. Lê nava vî gundî de tiştekî xweşî heye. İnşallah. Yanî dibe her kes bi ser fikra xwe, her kes bi ser baweriya xwe. Ça ku dengbêjê me jî Mihemed Arif Cizrayî dibe her kes ser dînê xwe tu yara min î. Yanî zêdeyê ku dorê dine ku ser xweşiyê, ser biratiyê. Hinekî behsa wê biratiya gundê xwe jî bike hinekî ku cînartiya xwe biratiya. Wele cînartiya me va emrê min 73. Ana gurê emrê xwe xweş dewirûye. Tu xortê xwe ya. Ana gurê emrê xwe anayê bîra xwe hem ji Xuda re be heta îro jî gundê me xweş dewirûye. Tiştê ku nebaşî tê de çênebûye kesin. Tabî mirov hez dike ku xweşî Daha daha devam ke. İnşallah tê devam jî ke. Belê. Em jî jiyana we da û serkeftinê dixwazin. Li gundê Sûlê em rastî nanpêjek hatin. Em ê niha ji wê pirsin ka jiyana wê, karê ku wê û nanpêjandina wê bi nêrînê wê li ser gundê xwe, li ser nanpêja xwe ka çi ye em ê wê pirsin. Xalet merheba bereket be ji te re. Çawan in baş in? Baş in sax bî. Em ji ciyê xwe de mêvan qebûl kir em ber wê yekê spasdar in. Ciyê te gelek xweş e, xaniyê te ne xaniyê çi kesî ye, ji bo apartman e ne wisa? Ji min re ji bo yekê apartmanê xweş e. Ê baş e. Em ewilî te nas bikin navê te. Navê min Ayser e. Ez Sûlî me. Destpêkê ez sibê rabî me min hevîrê xwe kiriye. Şeşê sibê de çêlek dotiye. Tandîr hilkiriye, qehwaltiya wan çêkiriye. Birê xwe re bêjim hatime ber nanan. Jin bi xwe jiyanek e. Belê. Yanî seherê hê pêşiya tavê pêşiya rojê ew hişyar dibe. Piştî wê roj hişyar dibe. Roj hişyar dibe. Ewa hingî Kesên me yên ku jiyana xwe bi nêrînê xwe yê cuda ku gotinekî Êzîdiya ye dibêt jinên me pêşiya rojê hişyar dibin. Rast e. Niha wata jinê wê xwe ye. Belê. Hûn jî pêşiya rojê hişyar dibin. Hûn bo mirov mirovan, bo mirovantiyê, bo jiyanê hûn bêhneke xweş dine me. Belê. Ber wê yekê em em bo we çi bêjin jî kêm dimîne. Lê ez hez dikim hêdî hêdî tu behsa karê xwe bikî. Tu wekî şefeqê radibî ji hevîrê xwe dikî, Hevîrê xwe, arê xwe dimêja xwe dikin, Belê. arê xwe bijîn dikin, hevîra xwe dikin, çûm çêlekê xwe didoşim, karê sibê nav xanî dikin, pêk tînin, qehweltiya zaryan çêdikin. Birê xwe re bêjim hatim tandîra xwe hilkir. Ha wekê dî ez hatime ber nonan hîn bi xêr hatine li mêvanê min. Ser çavan bê xêr bê. Mêvandariya te jî gelekî em kêfxweş bûn ber wê yekê. Tu çend roja carek nan dipêjî? Ez deh roj carek. Em hindik in, sê kiflet in. Sê kes in ama? Sê kes in em, sê kes in. Ez im kifletê xwe kurik. Birê xwe re bêjim. Em ji ber wî em direng non dibêjin. Malê de kes nemaye yan? Nemaye, kes nemaye. Yê zewicî, yê zewicî tinin, mêrkirî tinin. Ji xwe lewkekî min tenê heye. Ha te yek zar tenê ye? Yek lewkê min tenê heye. Ji birê xwe re bêjim xesiya min heye, xezûrê min hene. Ew çûne Îzmîrê. Ez û mêrkê xwe kurik tenê hene. Belê. Û ji hevaltiya we besî we zaten. Belê. Ev ne tu hûn tu mamê min û nava jiyanê de û her dem hûn ji hev re bikenin û bi dil de bikenin ew besî we ye. Rast. Ew nan e jî av e jî. Rast. Belê. Şefeqê tu rabûyî tu arê xwe û ji elekê dî a ji wê rê hetanê ku nanpêja xwe behs bike. Min şeşan de hevîr kir nizanim êdî çend saet min Nanê panîrê ji wan re mal da çêkir wan taştiya sibê xwar. Ez hatime ber nano. Min nanê xwe xilas kiriye min teştek şandiye mal. Ev jî li vir e hêj. Eva teşta du ne wisa? Eva yê di duwa ye. Ji ez ê kadê xwe lêxim. Eva jî xorîs e. Min eva pirs eva gelek balam kêşe. Eva çi ye? Ew çi ye? Ew rûn e. Eva rûn e tê de kakil e miqutaye. Xistiye nav qemandiye ez ê bixime nav hevîrê bixime kade. Eva tikî nav kada de ne Nava kadan de. Ez dixime nav kadê. Kadê li tandîrê dixim. Taştiya sibê tê bixwim. Ji we re jî nesîbê we be hînê jî bixwim. Gelek sabit. Xwedê tu gele baş berê Xwedê mamê min. Ê rast em mecbûr in em sê heb in. Sê kes in. Tê bi ku çavê jinantiyê tê ser gundê xwe tê çi bijî, ser heyata xwe Çi gund bêjim? Gund mesela gundê me miletê me zaf baş in, hemî bi xwe xwe yek in. Ma yanê aîle mesela gund hemî teva yanê hemî yek in yanê yabancî nav me tune ye. Em hemî bi simamê hev in. Kes tune nav de male gundekî xweş e. Kes ê ver nake. Hûn ber gundê xwe bextewar in. Ez ez kêjan gundî we dibînim ez dibêjim baş in. Hani dîtiniya wê ha gundekî çap. Gundê me baş in. Gundekî dîrokî ye avayiyê we. Ji hev re baş in. Hev yanê însanê wî jî zaf baş in ji hev re. Yabancî nin in. Em baş in ji hev re. Belê. Piştî ku jin gotî tenê ku nanpêj nîne, jin xwe jiyanek e. Tê ser jiyana xwe çi bêjî? Ser heta xwe çi bêjî? Çi bêjim? Ez ser jiyana xwe pir tişt hene bibêjim. Dilê te çi derbas dibe? Dilê min zaf tişt hene bêjim ema her tişt mirov nikare bêje. Ya ku tê gotin çi ew ê bêje? Ji bo wê xwe ez çi bêjim? Min mesela ez vir çax gava zewicî me vir. Min zaf zehmetî kêşandiye. Ez li vir çûme Stenbol. Em çar sala mane li wir. Dîsa em hatine vir. Ji birê xwe re bêjim zarok jî hebîn. Me zarokê xwe girik kirin. Ê mir, ê ma, ê çû. Yani hene ji birê xwe re bibêjim. Yani min pir zehmetî kişandiye. Jin me me got jin hanê jiyanê dide, jin bi xwe jiyan e. Ber wê yekê jin hem şadiya şabûnê ji dike hem şadiya êşê ji dike. Rast e. Belê. Lê ez her dem ji pênasa jinê jî ser vê dînim. Ez dêm hanê jin ku bi ta çiyayekî ye. Tu dikarî pişta xwe ji bidê, tu dikarî bersiya wê ji bisenî, tu dikarî tu çi bêjî na dilê wê de. Lê ew çiya hene jî agir nav wan de heye. Hildibe, rast e. Ku volkanê dibe. Ema nikare derxe. Nikare derxe. Yani jin jinek ew e çi êş heye hemû nav dilê xwe de vedişêre. Nav dilê xwe de hemû çat çal dike em dibên. Bêguman ku hanê jiyana we jiyana her kesî de xweşî jî heye. Nexweşî jî heye. Nexweşî jî heye, êş jî heye, şabûn jî heye. Hinek kes hene Bi wê êşê ku zêde bin bandorayê de dimînin. Bi êşê zêde ku bêxîret dimînin, bêtaqet dimînin. Ema işte ew gele nebe. Gele û bêxîretî işte ba me tine be. Ne wisa. Me hez kir ku ez xeberdanê bînme ser vê saet xweş de hanî. Hûn jinê bo me bibine ronayekî, bo me bibine rojekî. Hûn kîngê û çiqa ku ser piya bisenin. Hûn çiqa ku ser bilind bin û rûkenî bin, em ê pey we werin. Ber wê yekê jî min hez kir ez ê vê ya ku dilê min de derbas dibe ji ez ji te re parve bikim. Mehmed Begê Re'yê Sisêde Babatyo Gelî Xulama Îgwevê Zibêye Kurê Paşayê Mîrê Mesrevî Ucaxê me koka me qelandî Ucaxê me tefandî Bîgnî bîgnî zibê bîgnî bixne nava nalînê devê Em ê kaşken bene serê cayê jorî Heke dê û bav û pirsor û pirsyarê jê kirin Ez te bêje Xwedê û Rebî û wek bavê xwe ra çûme karê. Dibê Seîd Bekê Re'yê Tamaşê kirat nû zûçiyakê corê nalelîn ka nalînekê ka nalê nalînekê Kurd nalîne ji vetê nû qesa wî Kurd nalê dikir tamaşekî xortekî li wê derê. Digo xwe tê qet tu çi kesî li we li vî derê wezî heme ez bime kurê paşayê mîrê Misrê me. Digo Xwedê û Rebiya qebîl neke wez babê xwe re çûbîme karê. Seîd Begê Re'yê digo qîzekê me heye navê wî jî Eyşê ye. Wela çêtir û sedqetê eynê. Eke ez ê tu ji xwe qebîl ke xwe qebîl ke eke tu qebîl nake ez ê Eyşê eynê rakeme dîlanê. Destê te çû ser milê kîşkanê. Bila ji te re bi helalî ka Xwedê. Dibê Eyşê eynê rakine dîlanê. Wela destê xwe hatîne tavêje ser milê bi eynê destê wî tifli dikevte ser milê bi eyşê Ez dibê Xwedê û Rebî û qebîl neke ez hefsalî bîme şivanê Reşîd Begê Meletê seba xatirê bi eynê eynê bîsa nesîbî nesîbî kurê du xelqê Wezê 101 sal bîme sergûbeka vî dinê Wezê kul û derdê eynê bîna cem heta roja mirinê. Saet xweş mamo gelek sabit. Dengbêjî bo miletekî dîrok e. Belê pîroz e belê. Hingî tenê xweşiya wî dengîn a. E belê. Ew kilama ku dibêje qehremaniye, mêrxasiyeke, gernasiyeke, hinek evîn e, hinek parekî jiyanê ye. Belê belê. Tu dengbêjiyê ça dibînî, tu çi dibêjî? Wala kilama hanê dengbêjiyê ev ê hanê Kilama kurê paşayê mîrê Misrê ye. Kurê paşayê mîrê Misrê ye tek kurekî wî hebî. Dinyayê ji xwe zaf geriya bê deweta û kurê xwe kurê wî kesê begem nedikir. Sonra û hate li hate hate mala tê tamaşikê qê eynî qîza Reşîd Bekê mala lê bê lê de ever kir begem kir li bê rabî daxwaziya êverê kir bi zêr Zeynebê malê dinê daxwazî kir Reşîd Begê mala tê neda wela ke tu bikê hefsalê şivanê min ê Reşîd Begê paş ev den me qîza xwe eynî nade me zêr Zeynebê malê dinê ez jî ew jî rabî hefsalan şivanî wî kir ji bûna xatirê eynî hefsalê wî temam bî Mihemed Begê Re'yê ci ra xayintîkê dest hevtiye dorê zorbetiyê ewî destê zorê rabî rengê revan bir çû. Ew jî robî qirîn kirin bî çor torê xwe kuş kulana şivanî ew jî fekê sat arê çove bî îdî negohê dîsa nesîbê qedera îlahî nebî nesîbê yekê başka bî. Dişte razî be ew jî kilama eynî dibî kurê paşayê mîrê Misirê. Li gundê Sûlê herêma Kawarê ye. Kawar ku bi gernasiyê serbilind e, bi evînê serbilind e. Lê ku pênasa lê gund jî wekî ku naskirinê me got, gundê Sûlê li Moriya Nezerê tê wê wateyê bo ku herêma Kawarê. Niha bal min jî mamê Îkram he, em ê hinekî ji wî pirsin. Em ê Kawara ku serbilind, Kawara ku gernas, Kawara ku mêrxas em ê wî pirsin. Ka wî bo Kawarê û bo gundê xwe bo me çi bêje? Mamo merheba. Merheba merheba. Canim baş in. Sax bin spas. Baş in. Gelek sax bî spas dikin. Hûn bextewar in. Belê. Ber çi bextewar in? Ber ku ku bi wî navê Kawarê. Bi wê gernasiyê, bi wê mêrxasiyê. Bi evînê jî Gundekî cuda ye, bi girnasiyê jî gundekî ku cuda ye, bi serbilindiyê, bi mêrxasiyê. Ez hez dikim tu serî da û behsa Kawarê bikî, piştî ku hêdî dî ku em nav werine nav jiyana gund. Belê, wekî ku te jî got Kawar navê em bêjin herêma me ye. Ji şeş heft gundan pêk tê Kawar ku te got. Ê gundê me jî Sûlûce re dibêjin. Gundê me û bi hafizayê ve, bi herêmê ve, bi kavarê ve em bêjin rastî jî ciyê dîrokî ne. Ciyê em bêjin dilxweşiyê ne. Ciyê ku em bêjin yanê em bêjin kurdewarî tê de tê jiyankirin. Herêmekî bi wî rengê ye. Yanê bi her awayê xwe. Em bêjin yanê tu Gundê me mînak ku em bêjin em ser gundê me ku baxivin. Gundê me tê de em bêjin dêr heye. Bi hezaran sala ku ava ye. Yanê ew hatiye çêkirin. Me gundiya jî bigorîne, me gundiya ji pirs kir hanê gundekê ku dîrokî ye jî. Min got em ez hez dikim ku hinekî kurtayê em besa Kawarê bikin. Kawar çiqay dûrê Tetwanê ye. Li herêma wê de çend gund hene, te got gelo şeş gund. Em hinekî ser ku Kawarê bisinin piştî wî em werine nav gundê we. Belê, Kawar min goya ji pênc şeş gundan pêk tê û yanî gund û her gundek jî jêr û jûr gundikê xwe hene. Yanî ku mezra dibêjin ya gundik. Ê me jî mînak ew gundê hember me û gundikê me ye yanî mezrayê gundê me ye. Kovar cihekî xweş e, cihekî taybet e rastî. Em bêjin bi êpî aliyê xwe cihê taybet in. Em bêjin me goya yanê miletekî ku di aliyê hestên netewî de jî miletekî yanê kurdewarî tê jiyînkirin tê de jiyan dibe. Kovar yanê ciyekî balkêş e, baldar e. Em bêjin çavê her derdorê de. Belê, yani gundekî şey bi herêmeke ku navdar e jî ber xwe min hekî me hez kir em zêde ku ser bisenin ku tu jî gava din got te got taybet e. Belê. Bo kawar bo me wate ye yani wate jiyanê hinekî jî. Rast e. Gundê we me wekî berê xwe dayê li aliyê çandinê jî di. Belê. Yanî ez ber wê yekê û taybet we pîroz dikim. Hûn jê nerevîne. Hûn çima ber çi nerevîne û min hê jî ereba ga dît. Belê. Min hê jî ku cotê wê tîrî hê ki wê 40 sal berî niha. Hûn hê jî nav jiyana we de ew tişt hene nehatiye xeniqandin, nehatiye kuştin, nehatiye fetisandin. We jî icazet neda we, hez nekiriye were kuştin. Hinekî behsa ku çandinê jî bike, çanda ku gundê we. Yanê ew tiştê te gotin ew rast e. Tevî yanê vê ewê em bêjin meriv naxwaze dedê tiştek ne ew ne tenê ew tiştek ku tu xwe pê diqedînî. Yanê çand e mînak ku te goye em bêjin erebê gan. Ku te got ew yanê wekî wî zehf tişt ew jî wisa yanê em niha jî em bêjin em karê xwe pê naqedînin îdî em bêjin mane aliyekî lê wextê ku meriv dibîne meriv zane ku wextekî ku em van qedane. Yanê civakek te dî wextê ku cihekî bimîne yanê li erdnîgariyekî bijî çand çêdibe. Yani ew jî em bêjin aliyekî. çandê ye, çanda çanda vî miletê ye. Yanî dedî meriv naxwaze em bêjin ew tiştê ku çanda meriv têne hesibandin bila winda nebin. Bo mirovantiyê jî çand ez ha dibêjim ez divêm çanda kesekî û hem nîvê jiyana wî ye hem nîvê laşê wî ye. Gelek ku hat wekî ku çanda wî tê kuştin hem nîvê jiyana wî tê kuştin hem jî nîvê laşê wî tê kuştin. Laş û jiyan bi çandê pêş dikeve û hev zêde dibe. Rast e. Ber vê yekê hanî tişta ku bala min kêşa we ew çand neterekandiye we nehiştiye ku bimire. Ê rast e ew ew yanî heq jî ew e maf ew e ku meriv wan tiştan biparêze çunkî em vî jî zanin yanî em bêjin wextê ku meriv xwedîtî li xwe neke meriv li çanda xwe jî nake. Em zanin ku Hinek hin derdor dixwazin ku em bêjin ew tiştê ku ji destê te em bêjin çandê te ew tiştê ku tu pê qedayî û biye çanda te zaf aliyan ve ne wî aliyê tenê em zanin ku dixwazin em bêjin wekî ku ew dixwazin winda bibe em jî dixwazin ku em parê. Herêma me we ye, yanî weke em bêjin welatê me zehf ciyê didî, herêma me jî ew taybetmendiyê xwe hene. Xwezayê me xwezayekî pir û pir xweş e em bêjin. Em bêjin Zivistana wî heye tu dikarî em bêjin jê sûd werbigirî, fayde bigirî. Em bêjin havîna wî dîsa wisa yanê esinde em bêjin welat ev ev herêm tu dikarî şexsiyeta vî welatê tê de bibînî. Zanî çawan? Tu havînê dikarî biçî ciyayê Karêzê berf bînî biherî devê gola wanê behra wanê ku em dibêjin behr hinek derdor dibêjin gol. Tu dikarî berfê biherî li wê. E bo me behr e. Dilê me ye ew. Tu dikarî berfê ji çiyayê Karêzê bînî biherî devê golê xwe têxî ava golê û berf bixwî. Yanî xwediyê taybetmendiyekî wisa ye ev herêm. Yanî tiştekî cuda ye rastî. Em bêjin xwezayê me pir xweş e. Yanî bi hemî tiştê xwe parastinekî pir pir baş dixwaze. Te ji gava din te got hûn diçine ser ku karêz çiyayê karêzê berfê dînin hûn têne ber pêşiya wê li ber behra Wanê û ji berfê dixwin. Yanî jorê demsaleke cuda ye, jêrê demsaleke cuda ye. Nava gunda Wekî em geriyan ku ser ku jiyanê, ser ku cil û birgê xwe, ser ku axiftinê xwe, ser ku navê hûn datîne ser zarê xwe, keç û xortê xwe ew zêde ku xaşa me ji hat. Hinek em behsa ku jiyana gund jî bikin. Jiyana gund em bêjin yanê û em bêjin ser çi dimeşe yan em bêjin behsa salê cuda em bikin. Yani jiyana me ser em bêjin karê heywanê dimeşe. Wek Tirkî ku tarım dibêjin. Belê. Çandinî. Bi çand çandiniya em bêjin giyayê ye. Dexil xwe zêde nine ji ber ku erazî pir nine. Yani zêdetir giya ye karê teng ye û em bêjin heywan heye pas xwedî dikin dewir xwedî dikin û em bêjin wisa dimeşe heta yani vê gavê hinek hindik e yani heywan hindik bîne ji ber ku wan salê nehwê dan miletê koç kirin yani yani koçkirina darê zorî yani ne ku kêfa xwe ku çûn bûye wê em bêjin hinek kêm bûye lê ji piştê du hezaran û ve hinek dîsa zivirîn dageran. Çend mal e Niha 26 mal 27 mal filan. Çend kes e zîde? Em bêjin wiha yani her malê ku meriv çar pênc kes behs bîne wisa. Yani dûrê. Dûrê sed dûrê sed pînciyan ez şaş nebim nüfus tê de heye. Kekê Fetullah pirskin ka ew ê ser jiyana xwe bo gundê xwe yê bo me çi bêje, çi parve bike, em ji bo we parve bikin. Kekê Fetullah merheba. Merheba serçavan. Gelek sax bî spas dikim. Spas yek. Ez ewilî ev ê bêjim mêvandarî ke gelek bû. Belê. Taybet bû ez we bêjim. Belê serçavan. Me gelek mêvandarî ke taybet bû bi malbata te, bi jiyana te û me dît gelek gelek em pê keyfxweş bûn. Serçavan, ser seran spas dikim. Gelek sax bî spas dikim. Kekê Fethullah tê ser jiyana xwe, ser gundê xwe ma giştî tê çi bêjî? Hevalê Mam Ezîz gundê me xweş e. Belê. Jiyana me xweş derbas dibe cînaran re û bêjim pir derbas dibe xweşî. Ez vî gundê de hatime dinê û jiyana min jî vî gundê de derbas bûye. Ez melheza me het tune yanî ez derkevime biçime welatê derve biçime bajêr. Heta mirinê jî ez ê gundê xwe de jiyan kem. Jiyanekî rind derbas dibe. Ya ku te gundê te digire çi ye? Yanî bi dilê te de, bi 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 hişê te de çi heye ser gundê te? Ya te gund digire çi ye? Hevalê ezîz çi min digire? Sonuca wî axa min e. Û ez ta dahatime dinê jiyana min rojbîna min heta vê gavê gund derbas biye û piştî vî jî tê li gund derbas bibe. Gund xweş e, gund yanî mîna şehrê mezin nine. Şehrê mezin jiyana wî pir zor e. Lê gund wisa nine. Tu şehrê mezin rojekî nexebitî ew roj tu birçî. Lê li gund Tu sala jî nexebitî, tu namînî birçî. Yanê Av û nanê te têra te Av nanê te salekî têra te heye. Lê ama şehrê mezin tu roja nexebitî tu birçî. Ji bo qasê gund xweş e, jiyan gund xweş e. Yanê şehrê mezin li trafîqê bigire, li dîmanê fabrîkan bigire Hewa wî nexweş e. Lê ema li gund her tişt duwal e. Her tişt kêva te ye. Û hele hele ji xwe se axa xwe jî bî diha kêva te xweş dibe. Welatê xerîb tu belengaz î. Ji bo qasê gund xweş e û her yekê kurd re ez dibêjim bivzirine gundê xwe û gundê xwe nehne vala. Bi şayiyekî, bi jînekî xweş li gundê xwe derbas bikin. Li bajarê mezin derbas nekin. Belê. Kekê Fethullah ez hez dikim tu hinekî ser vê yekê jî agahiyê bo me parve bikî. Ew kesên ku hez bikin wane gundê we bo mêvandariya bo serdîtina we bila ew ji rê nas bikin. Gundê we de mesela hinek gund hene ku bi jiyanek aha sivik e. Lê gundê we bi hêzran, bi hest û bi fikrê xwe vala nîne, tijî ne. Gundê we. Ser ku xwandinê jî mesela gelek kes dibên ku ez her bişme bajêr bo xwandinê işte hani perwerda bajêr cida ye. Xwandina bajêr cida ye, jiyana bajêr cida ye. Lê gundê we tenê ya ku wî bajar cida dike tenê beton e. Belê. Tiştê jî nîne. Her taraf beton e, belê. Her tiştê we ji xuristî ye û xwezayeke gelek xweş e. Hinekî ser ku perwerdê jî yanî hinekî ser eğitimê jî min hinekî xeber din. Min zêde zêde bilind dît. Min gelkî axift jî axiftinê wan li ser jiyanê, li ser mirov gelek tiştê xweş digotin. Tê ser vê yekê çi bêjî? Niha Çanta gotî yanî bajaran bêtûn heye li gund tiştekî wisan tune û ji bo xwendinê jî êdî gund û bajaran ferq nake. Yanî berî şertê berî zav zor bîn yanî taşımacılık tune bî. Niha taşımacılık heye. û îmkana te heye û îmkana tenê berî niha mîna hev nine. Berî feqîrî hebî niha mîna wextekî nine. Niha tu bixwazî bajar tu deh car dikarî biçî bajarê bê. Lê wextekî bi mehan bi du mehan nedikarî na biçûna bajar. Ji bo qasê Xwendin yanê ev tişta hanê ne engel e. Dikarin yanê xwendin ê bixwaze bixwîne dikare bixwîne yani. Belê. Gundê we ji ku ber xwendinê gele pêş ketiye, gele baş e. Dawiyê de ez hez dikim tu hinekî ciyê gundê xwe bêjî. Yanî çiqay dûrê Tetwanê ye li milê Wanê yan milê Bitlîsê ye, kê derê ye? Gundê me 15 kîlometre ser rêya Wanê ye li Tatwan 15 kîlometre dûr e. Li Wanê ra jî 140 kîlometre Tatwan lê li vir dibe 115 120 wî arê de li gundê me li wir e kavartî ye yanî nava havzê de şeş gund heye. û gundê me jî daxilê wî şeş Navê wan şeş gunda çi ye? Navê gundan yek Ünsüz, yek Evetax, yê Çûrsê, yê Ünsüz, Axküz, yê jî Şarmîz, yê jî Wanik, yê jî Sûlî. Belê temaşevanên hêja em hatine dawiya bernameke din. Li gundê Sûlê li ser jiyanê, li ser evînê bi dengekî zelal. Bin pêşa çiyayê Karêzê, nav kawara rengîn, kawara ku serbilind. Li ser bajar, mirov û jiyanê parvekirina me haqas. Bi hêvî û baweriyê bernameke din xwe baş binêrin dema bine.